دربدرên Efrînê tevî astengî û rêgiriyên PD biryara vegerê li ser mal û milkên xwe dane û tenha hejmareke mezin ji malbatan vegeriyan e li ser navçe û gundên xwe. Her wiha PD koçberkiriyên Efrînê dibin fişarê de wan derdixe xwepêşandanan da ku daxwaza serbestberdana serokê PKK Abdullah Öcalan bikin. Pêlavegera derbeder û penaberên Efrînê ji cejna qurbanê ve dest pê kiriye ku derbiderên Efrînê yên li kampên Şehbayê dimînin. Her wiha penaberên Efrînê yên li Lubnanê û Herêma Kurdistan û Tirkiyê dimînin dest bi vegerê li ser mal û milkên xwe kirine. Li gorî jêderan ku tenha bêhtir ji 1000 malbatî vegeriyane bajar û gundên xwe. Ji ber rêgirîkirina PD ji vegera derbiderên kampên Şehbayê li Efrînê, derbider neçar dibin berê xwe bidin iriyên qaçax nexasim ku rewşa wan li kampên Şehbayê pir zehmet e ku PD mayîn li derdora kampên Şehbayê çandine. Li aliyekî din PD dikiriya rûbin pêkirinên xwe de di dermafê welatiyên Rojavayê Kurdistanê di pêşkêşkirina buhaneyan ji bo Tirkiyê berdewam e, da ku deverên Kurdî yên mayî radestî Tirkiyê bike. Herî dawî jî di dehê cotmehê de koçberkirîn Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên li Şehbayê û taxa Şêx Meqsûd li Helebê derdixin, xwepêşandanan û banga serbestberdana serokê PKK Abdullah Öcalan dikin. Her wiha li taxa Şêx Meqsûd a Helebê jî kopraniya neşteciyên wê Kurdin û xelkê Efrînê ne dibin fişara PD de derketên xwepêşandanan tê de banga serbestberdana Öcalan kirin. PD li şûna koçberkiriyên Efrînê derêxa xwepêşandanan ji bo banga vegerê li ser cî û warê xwe bikin, wan bi neçarî derdixe da ku banga serbestberdana Abdullah Öcalan serokê PKK bikin. Rêveberiya PD û rêxistinên biser ve, rêgirî li pîşa vegera derbider û koçberkiriyên Efrînê yên di nav kampan de dikin, astengiyan ji wan re durust dike. Her wiha propaganda di nava kampên derbiderên Efrînê de çêdike û iddia dike ku ew ê Efrînê ji Tirkiye grûpên çekdar rizgar bike û her kesê ku vegera Efrînê wan bi xayînan binav dike.